Hêjan li ser vê mijarê ji Serokê Giştî yê Partiya Sosyalista Kurdistanê PSK'ê Hêjayê Mesûd Tek dipirsim ji Diyarbekirê digel min de. Hêjayê Mesûd gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Hinek sizayên sivik li ser Enqereyê, dilgiraniyên NATO'yê, derxistina Tirkiyê ji sîstema ê 35 a Amerîkî. Evan hemûyan nekarîn bibine sedem ku Tirkiye pêngava nehavêje ji kirîna dîsan gereke dî ya sîstemên S 400 ên Rûsî. Bi vê yekê û Tirkiye dixwaze peyameke çawa bigehîne Amerîka û NATO'yê? Çi vê ye? Çi dixwaze li hemberî wê? Êvar baş xwişka min. Serçavê min. Em nikarin bêjin sizayê Amerîka li ser Tirkiye bê berhem bûye. Hinek berhemê wê hebûye. Bo nimûne Tirkiye ev sîstemê heta na bi kar naniye. Hildaye depoyê û cibecî nekiriye, danamezrandiye. Her wekî got, te jî got ji sîstema F-35 Tirkiye hate derxistin. Ev e nîşan ewana kartêkerên li ser ew e ku dewletê Tirkiye kirîna S-400 piçekê çi dibêjin piçekî bi fikar bi fikar bin. Li gel hindê ku zextê NATO û zextê Amerîka li ser Tirkiye derbareyê vê meselê de heye. Li navxweyî Tirkiye jî gengeşiyekî berfireh heye ser vê babetê. Opozisyonê Tirkiye behsa vê yekê dikin ku me hinde pere daye Rûsya, me hinde mesref kiriye. Di zirûfa xirabiya Îro ya Tirkiye de ku aboriya Tirkiye gelek xirab e. Me çima ev tişta kiriye û me çima em çima bi kar nayînin? Ew jî bûye bi rastî xelekî girîng di nava opozîsyon û opozisyonê dewletê Tirkiye yan opozîsyonê desthilatê Tirkiye ye. Bi gor bir û baweriya min ew xeberê ku ve bas kir Ragihandina şirketê çekfiroşê Rûsya ye ji alî dewletê Tirkiye, ji alî Wezaretê Dervayê Tirkiye û ji alî dewletê hikûmetê Rûsya ve çi ragihandanekê dervê derbarê vê bawerê de nîne. Tenê em me bihîstiye ku şirketa çekfiroşiya Rûsya ev yeke yekî gotiye. Lê ev mijar di pêşedemê de wê bibe mijarekî girîng beynê Tirkiye, Amerîka û karekî têke ser peyvendiya NATO û Tirkiye. Em em nizanin vê gavê de vê çawa be çawa nebe lê em dibînin li meseleyê Afganistanê Amerîka û NATO NATO muhtacî Tirkiye ne. Dibe ku heyamekî kurt çavpoşî vê mesele bikin. Baş e, yanî ev çavpoşiya di navbera heyamekê li Tirkiyê dihête kirin mumkin e heta dawiyê ser bigire yan jî di vê navberê de ku Tirkiye di nav xwe ya welat de di nav şert û mercên giran ên aborî derbas dibe. Ji hêlekê lehî, ji hêlekê agir, ji hêlekê qerên li ser Tirkiyê, daketina buhayê lîre. Yanî ev e hemû rêgir nînin li hemberî desthilatê heya ku bikarî dîsa vî sîstemê giranbiha ji Rûsiyê bikirîtin. Kirîna vî sîstemî ma di qazanca Tirkiyê ye di vî demî? Ne tenê vê sîstemê, kirîna hemû çekên giran bi qazancê gelê ne gelê Tirkiye ne ne jî gelê ne jî gelê navçeyê ye û bi taybetî gelê Kurd nîne. Dewletê Tirkiye ji aliyê militarizmê ve ji aliyê serbaziyê ve çiqas bi hêz be em jê nîgeran in û em naxwazin dewletê Tirkiye Ewqas çek çek bikire ji ber ku piraniya ev çek ku dewletê Tirkiye dikire em dibînin li Rojava û li Başûr û li Kurdistana Bakur dijî gelê me, dijî miletê me bi kar tînîtin. Ji bona vê yekê jî ne tenê bo S 400 em terefdarê vê yekê vê yekê ne ku dewletê Tirkiye siyaseteka aştixwazane bigirite ber. Û kêşeyê xwe li gel cîranê xwe, kêşeyê xwe li gel derdorê xwe bi rêka aşitiyê çareser biketin. Ne bi eweyekî bi kirîna çek û bi hêzkirina ertêşê Tirkiye û bi girtina ber ser rêka şer û şerfiroşî. Ew zerar digihîne ne tenê bo gelê Tirkiye, her wisa bi gor bîrî baweriya min li ser aştiya navçe jî xeterek e. Baş e, te behsa aştiya navçeyê kir lê gava ku em bihêne navbera peywendiyên Rûsyê û Tirkiyê. Ji hêlekê li ser Ukraynayê nerazî ne, ji hêlekê li Lîbyayê nerazî ne, lê ji hêlekê din em dibînin ku peywendiyên bazirganî her ku diçe di navbera van du welatan xurttir dibin. Ev bi wê wateyê ye ku Tirkiye dixwaze ji Ewrasyayê nêzîk bibe û ji NATO û Amerîkayê dûr bikeve bi temamî. Mirov dikare vê pêşbînî bike? Bêguman hindekî xalê we Tirkiye muxtacê yek muxtacê Rûsya ye. Bo nimûne eger Rûsya pêşî lê girtiba Tirkiye nedikarîbû Afrînê dagir bike. Rûsya ji ber berjewendiya xwe yê aborî rê lê Tirkiye xweş kir ku Tirkiye êrişê bikete Afrînê û Rojavayê Firatê dagir biketin. Ji bona vê yekê jî eger meriv bêje kê muxtacê kê ye, kîjan dewlet muxtacê dewletê dî ye, ez bawer dikim Tirkiye pirtir muxtacê dewletê Rûsya ye. Ji ber ku ev geşyarê ki li Rûsya tên, ev Çavpoşê ku Rûsya derheqê Rojavayê Kurdistanê di siyaseta Tirkiye de digiritin, Tirkiye mecbûr dike ki pirtir muxtacê Tirkiye Rûsya be. Ji bona vê vê yekê jî Bêguman îro li Rojhilata Navîn balansa hêz piştê bûyera Afganistanê wê balans wê xirab be û balansekî nû bête damezrandin. Dibe ku di vê derbareyê de Amerîka zextir pirtir zext li ser Tirkiye bike. Hêjayê Mesûd Tek. Dubare kirîna sîstemê S 400 li serdema Donald Trump hinek sizayên sivik li ser Tirkiyê hatine sepandin. Tu bawer dike li ser dema Joe Biden ev sizayên henê xurttir û berfirehtir dibin yan jî çavê xwe bigire û bi heman awa bin? Em dixwazin vê qurstir bitin. Em dixwazin vê qurstir bitin. Lê gelo qurstir dibe, sivektir dibe yan dewletê Amerîka jî çavpoşê dike û NATO çavpoşê dike. Ev giredayî pêşveçûna Pêşveçûna bûyer û pêşhatiyên Rojhilata Navîn e ku bi taybetî paş meseleyê Afganistanê bala qerare balansek nû were damezrandin. Di ev balansê de gelo Rojava, NATO, Amerîka çende muxtac bi dewletê Tirkiye ye? Mesele ewe ye, mihyar ewe ye ev destnîşan dike. Gelo ev siza qurstir dibin yan siviktir dibin? Gelek spas bo Serokê Giştî yê Partiya Sosyalista Kurdistanê, PSK, Hêjayê Mesûd Tek ji Diyarbekirê. Êvar baş tu her hebî. Çima wisa ye?